Abdullah Aslam, doğru haber. Divê meclis pêşaniyê bide teklîfa derbarê qirkirinê de. Çendak berê ji terefê daparê ve teklîf li meclisê hatibû kirin ku Siyonîstên ku hem welatiyên Tirkiyeyê ne hem jî welatiyên rejîma îşgalê ne û diçin Xezeyê tevlî qirkirin û qetlîaman dibin bên mehkeme kirin. Ji hem welatîtiya Tirkiyeyê bên derxistin. Ev teklîf di meclisê de ji bo müzakerekirinê hatibû qebûl kirin. Lê ev kar li vê derê neqediya. Divê ev teklîfa qanûnê bi lez û bez bê civata giştî ya meclisê. Da ku merhele û peyvajoya mehkemekirina Siyonîstan pêş ve biçe. Riya mehkemekirinê hêsan bibe û cezayê ku heq kirine ji wan re bêdayîn. Belê, li Filîstîn, Xezeyê bi rastî xwînek gelek zêde diherike. Qatil di hovîtiya xwe de ji sînor derketin, tu sînorî nas nakin. Hejmara şehîd û birîndaran bû nêzî 150,000. Hejmarên şehîdan ên nediyar dibe ku 4-5 qat zêdetirin. Teklîfa qanûnê ya derbarê kesên qirkirinê dikin de li welatê me di rojeva meclisê de ye. Lê divê di demek herî kin de ev teklîf bê müzakere kirin û nirxandin. Yan jî wê meclis bikeve tatilê û ev yek jî ji bo qatilan bibe firsend. Yên ku birayê me li Xezeyê qetil kirin wê bi hêsanî û rahetî bikaribin vegerin welatê me û weka ku tiştek nebûye di nav me de dest û piyê xwe li ba bikin û bimeşin. Bila ev yek bê zanîn ku li Filîstîn qetlîam û qirkirin nesekiniye. Hejmara welatên ku Filîstînê weka dewletê naskirine zêde bûn. Lê wehşî û hovan tehemilê nivîsa hûn bi xêr hatin Filîstînê nekirin. Nivîsa ku li deriyê Sînorê Refahê hatibû nivîsandin bi boldozeran jê kirin. Li ciyê ku divê em qal û behsa kesên li Filîstînê hatine sîrgirtin bikin, lê her roj çeteyên Siyonîst bi sedan mirovên mezlûm û bindest bin çav dikin û davêjin zindanan. Kesê ku nikarin rasterast müdaxele bikin, divê herî kêm stratêjiya destekdayînê yên rasterast şer dikin pêk bînin. Heger Hizbullah operasyonê li dar bixe, divê Hizbullah were destek kirin. Ger Müslümanên Yemenê vî karî dikin, divê desteka hewceyî ji wan re bêdayîn. Divê gelek riyên mücadeleya li dijî qatilan hebin. Divê dinya ji wan re bêteng kirin. Divê hemû qadên ku bi azadî û serbestê lê digerin bên girtin. Yên ku komkujî û qirkirinê kirine û yên beşdarî wê bûne bên ceza kirin. Hebûna van însanê zalim di nava me de divê ji bo me wek pirsgirêka emniyetê were dîtin û bê hesibandin. Divê em wiha bifikirin ku şik û guman tuneye ku îro kesên ku birayê min li ciyekî din qetil dikin, sibe du sibê wê çek û sîlahan ber bi min ve rast bike. Yên ku îmkanên wan hene û îstîmal nakin û bikar naynin, wê çawa dijberiya xwe ya li dijî qirkirinê îspat bikin. Teklîfa li meclisê ya derheqê qirkeran û qatilan de tê texmîn kirin ku partî û endamên meclisê bikevin nava hereket û tevgerê. Divê her parlamenter goh bide dengê wîcdana xwe, serokên partiya xwe û civatên îdareya partiyê xwe têxînin nava tevgerê. Ji bo vê yekê divê mesuliyetê bigirin ser xwe. Divê meclis pêşaniyê bide teklîfa derheqê qirkirinê û qatilan de, da ku meclis neketiye tatilê.